Gel dengê her çar parçeyê Kurdistana. Ji navenda nûçeyan a Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 27 Hezîranê 2024 pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadî rêber a bûye. Yê Castarê got fermander Bêrîtan û Axîn dan ser şûpa Xwedavend Zîlan û bûn ji xwedavendên Hezîranê. Fermanderê Biryargeha Navendî ya Jastarê Fermandar Bêrîtan Nûrhak Çiya û Axîn bi bîranî wiha got, Fermandar Bêrîtan Çiya Nûrhak li ser xaka Mêrdînê di nava malbatekî welatparêz û resen de mîna sosinekî heftrengî dibişkive. Hêviyên jiyana azad her di nava pkk û gerîla de dibîne. Sala 2022 duê berê xwe dide nava refên azadiyê. Bi jîr û jêhatîbûna xwe di temenekî kin de dibe parêzvanekî herî xurt a jiyana Rêber Apo re. Li ku derê pratîkekî germ û giran hebe, li wir li sengere pêş de cih digire. Fermandar Bêrîtan 22 salan bê rawestan çiya bi çiya ji bo avakirina jiyanekî birûmet û azad geriya. Bi xîret û azweriya xwe pîroziyên jiyana azad parast û bilind kir. Li xeyalên şehîdan xwedî derket. Di kurahiya dilê xwe de navê wan koland. Bi israr û daxwaza xwe ew li seranserê qadên welêt ji rojhilat, başûr heta bakur her di nava ceng û çalakiyan de bû. Hêja Sarê fermander Axîn Gabar jî bi bîr anî û diyar kir ku Axîn Gabar li Botanê di nava malbatekê bi axa xwe ve girêdayî û welatperwer de tê dinê. Hê ji zarokatiya xwe li rastiya nasnameya bindest a gelê xwe hayîl dibe. Bi meşandina xebatên milîsiyê Sînûrdar namîne û berê xwe dide çiyayên azad ên Kurdistanê. Daxuyaniyê ji Astarê wiha dewam dike. Rêheval Axîn ji çiyayê Qendîlê heta Heftenînê salên bi tekûşeriyê te jî derbas kir. Di cenga Heftenînê de ew her bû dilsozê gotina rêhevalên xwe yên şehîd. Bi rihê xwe yê çalak cihê ku lê bû destûr nedida. Destên qirker bi hêsanî bigihîje xaka Kurdistanê. Ew milîtana cengên mezin, rêhevala rojên giran û şoreşgera doza Kurdistanê bû. Di 19 Hezîrana 2024 de, di rojên salvegera fermandera fedayî Zîlan de, Axîn jî weke Bêrîtan Çiya, salvegera fermandera fedayî bi şerê xwe û bi rihê xwe yê fedayî pêşwazî kir. Hêja serê da zanîn Axîn û Bêrîtan dilsoziya xwe yê bi şehîdan re bi çalakiya xwe şênber kirine. Û soz da ew ê têkoşîn û şerê wan her geş û mezintir bikin. Belê Sezai Temelli jî got li Îmraliyê îşkencekî gelekî giran heye. Serokwekîlê Koma Dem Partiyê Sezai Temelli li meclîsê civînekê çapemenî li dar xist. Sezai Temelli da zanîn ku li Tirkiyê îşkence heye wiha got, Li girtîgehan di astekî gelekî cidî de mafê mirovan tê binpêkirin, Gavek nayê avêtin, sererastkirin jî nîne. Di hevdîtinê bi Wezareta Edaletê re ev mijar gelek caran hatiye rojevê lê Wezareta Edaletê ji nedîtî ve tê. Îşkence li girtîgehan heye. Girtiyên nexweş, girtiyên temendirêj hene. Nêzîkatiya li wan wan li wan jî wekî îşkenceyê ye. Sezai Temelli da zanîn ku çavkanê esasî ya zilmê, Îşkence, tecrîte wiha got, 25 sal in li girtîgeha Îmraliyê tecrîtekî giran li ser Abdullah Ocalan tê ferzkirin. Ev îşkenceyekî mezin e û mînaka wê li deverekî din a cîhanê nehatiye dîtin. Dema em ji Wezareta Edaletê re dibêjin tecrîd dewam dike ew jî dibêjin tecrîd nîne. Ev 40 meh in tecrîd heye. Têkilî bi temamî hatiye birîn. Agahî ji birêz Abdullah Ocalan nayê girtin. Fikarên me yên li ser rewşa wî û tendirustiya wî jî zêde dibin. Lewma îşkence li vî welatî heye û rêya bidawîkirina îşkenceyê jî di Îmraliyê re derbas dibe. Sezai Temelê bi bîr xist ku Hêzên Ked û Demokrasiyê 29 Hezîranê saet di nozdan de li Kartal a Stenbolê li dijî dagirkirina Şaredarê Colemêrgê mitîngeyê bikin û banga tevlîbûna mitîngê jî li her kesî kir. Pelemberê xwe bidin zindanan dewleta Tirk girtî Şefîk Esen kuşt berdana Adem Er jî paş xist. Şefîk Esen di temenê xwe yê ciwan de bû. Li girtîgeha Bolovya a Afyonê. Bolfîdan a Afyonê dihate girtin. Ev 40 roj bûn li Zanîngeha Osman Gazî Eskîşehîrê jî dihate dermankirin. Şefîk Esen ê 36 salî jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê wî jî dê li gundê Bêşpinar ê navçeya Çinara Amedê were veşartin. Şefîk Eren par meha Kanûnê biborîne Şefîk Esen par meha Kanûnê hatibû girtin, gelek nexweşiyên wî yên giran hebû. Lalê din jî Dewleta Tirk berdana Adem Er cara siyemîn paş xist. Adem Er li girtîgeha Panosa Agirê Tîpa L tê girtin. Dewleta Tirk ji ber puşmaniyê li hate ferzkirin qebûl nekir, berdana wî jî ji bo cara sisiyê paş xist. Biryar jî ji aliyê Desteya Îdare û Çavdiriyê Girtîgehê ve hate girtin. Bilê Tevgera Azadî jî got, Pêwîst e gelên Iraqê li dijî dagirkerî helwestê nîşan bidin. Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê li ser metirsî û êrîşên dewleta Tirk ên li Başûr Kurdistanê daxuyanî da got, Di dîroka gelên Iraqê de ti demê dagirkerî nehatiye qebûlkirin. 22 23 Hezîranê bi sedan tank, wesayîtên zirxî û hezaran leşkerên artêşa Tirk derbasî Başûr Kurdistan û Iraqê bûn. Ev xetere ye û di çerçewe plana dagirkirina Başûr Kurdistanê de pêk hat. Hêzên siyasî yên welatparêz û gelên Iraqê lazim e bêhelwestiya hikûmeta Başûr hevkariya PDK'ê û binamala Barzanî ya bi artêşa Tirk a dagirker re red bikin. Ya Tirkiye dike, binpêkirinekê mezin a yaseyên navdewletî û binpêkirina serweriya xaka Iraqê ye. Pêwîst e parlamenterên Iraqê Xwedî li sonda ji bo gelê Iraqê xwarine derkevin. Divê Serokkomar, Serokwezîrê Iraqê, berpirsên din ên Iraqê ji bo bersivdana destdirêjiyên leşkeriyên dewleta Tirk berpirsyariyên xwe rabin. Nabe desthilatdarî û gelên Iraqê rojên ku DAIŞ'î êrîş kirin û Erdogan destek dida wan ji bîr bikin. Bi sedhezaran kes ji hemû netew û gelên li Iraqê, Bûne qurbanî. Tevgera Azadî helwesta hikûmeta Iraqê û hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re jî şermezar kir û ji gelê Kurd û gelê Ereb xwest li dijî dagirkeriyê bi erka xwe ya ehlaqî û dîrokî rabin. Belem berê xwe bidin Gabarê, li Gabarê ji ber petrolê av nayê vexwarin, gel jehrî dibe. Ev sê sal in dewleta Tirk nahêle kes biçe Gabarê. Şîrketa anonîm û ya petrolê ya Tirkiyeyê Gabar kun kunî kiriye, cihek nemaye dest lê nedayî xebatên sondajê dike. Li vê herêmê dar têne birîn, çavkaniyên bin erd qirêj dibin û daran dibirin, li şûna wan jî qereqolan çêdikin. Avên gundê Ziving, Xurs, Hîrareş, Basrê, Miştexan, Dêrşew, Spiyan, Deştlala, Meydîn, Aşilme, Bêremîrê, Şerefê, Ziving, Germê, Dêra, Awin Binat, Binîsra, Hezara û Biyadê hişk bûne. Mazota derdikevê jî dirije ser ava çem û kaniyan, kanî ziwa bûne, dar û zevî jî hişk bûne. Elî Guven ê ji Deşta Lala, ji gundê Meyadîn jî Hatice Aksoy, ji gundê Dêrwişewê jî Fatma Guzen bertek nîşan dan û gotin, Ji feydê zêdetir zirar digihe me. Bila Dewleta Tirk ji xwezeya me derkevin. Avên gobar hemî zihêlemîj bîne, yanî însan newînin vexwin. Tên çin gundên başqa heta avê tînin vedixwin. Tên qesekê hindi çin derê di, yanî avên gobar yê neqlê yê kes nika vexwin. Yê neqlê ji halê rakin ne. Hişîne hiş lî dane hişîne darê wê hemî birîne sada sondaş lî dane li navê patrolê patrol derê xistine ev patrola he vêca ewê jî zarar da me. Gabar hêdî avayê nayê vexwarin. Avayê hin bijin bêhna mazotê tê hin bijin xwelî tê re tê yanî çend keniya ez zanim. Ev keniyên ha hemî keniyên avboş in, keniyên gelkê değerlî in. Yanî em bijî xeza Gabarê temamen talan kirine. Yanî ev tiştên he bîne. Gabar û Cûdî li cem me gelek qîmetlî ye. Em bînî veb hezar sal e ku min rê Cûdî dibin. Yanî talan kirine, Cûdî jî welî kirine, darê wê jî dibirin. Ev îro darê gabar birîne hilî kirine yanê dar tê de neşine dera destê we gayê hemî hemî îmha kirine yanê birîne. Çima min ê bibê keniya gundê me ez nika bima wayê vexwim yanê heyat ew av e. Av û heyat yek e. Talanê re vekiriye lê ema çana me ya wê dê qedexe. Gelê Kurd, taybetî miletê Botanê seb hekarya yanî vê heqareta li Botanê de tê kirin rabe ber xwe bide. Bêje em vê zilmê qebîl nakin. Ser miletê xwe, ser axa xwe, ser xezaya xwe em qebîl nakin. Çê gundê xwe 35 sal jî tê heye. Çi ji xwe re tişto hin bocon wê de çêbibî digot nabin bo bocon ev boconê me ne me ev bocon ji kî anîne? Ecî bo boconê ji kî de bînin? Hemî dêk carê ew mozût û der û dor hemî derê xwe diva cûh tu sala we doro birin çavê me bi doro neketin. Hemî tê de bîn şîrîkê hevdû hemî ew dor xorin ew mozût hemî birin. Hêdî em nizo çi xwedê ev peşke û ew qu dehl û der û diyo raz û mol û milk hemî yek carê hişk kirin. Belê şewata li Mêrdînê ber bi gundan ve pêş dikeve. Li Mêrdînê li navçeyên Dêrîk, Nisêbîn, Artuklu, Mehsertê li gelek nuqteyan şewa derket. Agirê dest pê kir du bi şev li Dêrîkê derdora Tokî derketibû giha jîngehan. Komên agirkuj û toma mudaxeleyê şewatê kirin, berê sibê şewat hate vemirandin. Di saetê nîvro de jî navbera navçeyên Artuklu û Nisêbînê li deverên çiyayî şewat derket. Ji ber şewat nehate vemirandin ber bi gundên Qurdîsê ve fireh dibe. Li herêma Omeriya jî li gundê Zivingê Şewat derket her diçe berfireh dibe. Li Dêrikê li gundên Beyrûk, Zorava, Fitnê, Xirbeheriyê û Enteriyê jî şewat derket. Gel bi derfetên xwe hewl didin vemirînin lê şewat ber bi gundê Qubikê ve pêş dikeve. Şênên gundê Rewşadê jî malên xwe terk dikin. Li Dêrikê jî wesayîta ku di nava agir de ma şewitî. Şewatek jî li navçeya Alduj a Semsûrê derket. Şewat şevê din hatibû vemirandin. Li qadekê daristanê îro serê sibê carekê din pê ket, her diçe belav dibe. Guhdarên hêja endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karaylan mêvanê Radyo me di Radyo Dengê Gel e. Murat Karaylan di bernameya taybet de tecrîda li Îmraliyê berxwedana Rêber bo girîngiya me Hezîranê û wateya çalakiya fedayî ya Zîlan, pergala xespê ya qeyûm, Şewata li Şemrex û Çinarê bi berfirehî nirxand. Murat Karayılan got, Li Kurdistanê dagirkerî heye, ya li Şemrex û Çinarê bû ne şewate şewitandine. Bernameyê taybet îro li gorî dema Kurdistanê hûn dikarin saet di hejdan de di Radyo Dengê Gel de guhdarî bikin. Li her derekê ev dubendî civaka Kurd, Kurdistan wek sinifa duyem dîtin. Xwe xuya dike êdî van nêveşirtine. Vaya berçav e. Bi esasî siyaseta ew ê meş. Belê encamnamê civîna navber a çaran ya KONMED'ê jî hate weşandin. Konfederasyona Civakên Kurdistanê KONMED Li Almanyê civîna xwe ya çaran a navberê pêk anî. Biryarên girîng girt bi encamnameyekê jî eşkere kir. Di encamnameyê de hate gotin, Ji bo tecrîd were şikandin û azadî Rêber Apo misoger bibe, divê çalakiyên girsî û mezin çêbin. Ji bo parastin û berterefkirina destketiyên gelê Kurd û naskirina statuya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê û statuya Şingalê xebat werin pêşxistin. Ji bo vê jî divê karûbarên Kar û xebatên dîplomatîk werin xurtkirin. Li dijî krîmînalîzekirina Kurdan bi taybetî li Almanya û Fransa, divê bi sendîka, baroyên parêzeran, saziyê mafê mirovan û gelek rêxistin û bi însiyatîfên cur be cure xebatên hevbeş bêne sazkirin û xurtkirin. Di hemû neçekê de jî Perwerdên qursên zimanên kurdî werin dayîn. Belê ji bo jinên hatin kuştin çalakî pêk hat. Tevgera Jinên Azad Têja û Meclîsa Jinan a Dem Partî ji bo jinên ku hatin kuştin li Edenê Parka Înönü daxuyaniyek dan. Di daxuyaniyê de hate gotin li Amed, Îzmîr û Edene di navê de Li heşt bajaran bi kêmanî deh jin bi destê mêran hatine kuştin, kuştina du jinan jî nayê zanîn. Berdevka Meclîsa Jinê a dem Partiyê Edenê Şükran Efetur got, Her jin her roj di nava lepên neteweperestî, nijadperestî, olperestiyê de têne qetilkirin. Em zîhniyeta dixwaze em li gorî wan bin qebûl nakin, red dikin. Em desthilatdariyê mêr red dikin. Sîstem û mejiyê dixwaze me bişkîne red dikin. Em pîvanên civaka paşverû re dikin. Şükran Efetur di dawê de jî got çi dibe bila bibe, em ê li dijî hişmendiya kujer têkoşîna xwe bidomînin. Li aliyê din Serokwekîla Koma dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçyiğit jî kuştina deh jinan a di nava pênc rojan de ji Wezîra Malbat û Xizmetên Civakî pirsî. Gulistan Kiliç Koçyiğit pêşnûme pirs da û tê de ev pirs ji Mahînur Ozdemîr Göktaş kir. Di nava pênc rojan de deh jin hatin kuştin. Gelo we ev xiste rojava xwe? Ji bo kuştina jinan ronî bibe û pêşî lê were girtin, hûn ê çi bikin, çawa pêşî lê bigirin û jinan biparêzin? Welê di êrîşa dewleta Îranê de kolberek birîndar bû. Rejîma Îranê li devera Dola Şîn a girêdayî bajarê Banê yê Rojhilatê Kurdistanê kolber gulabaran kir. Bûyer jî duh bi şev pêk hat. Di encamê de Mihemed Kakî yê 21 salî yê ji gundê Dûnîsê yê ser bi Banê birîndar bû. Ji destpêka salê ve jî 37 kolber û kazibkarên Kurd li deverên sînorî yên Rojhilatê Kurdistanê ji ber êrîşên rejîma Îranê jiyana xwe ji dest dane. Belê du namzetên Serokkomarê Îranê xwe vekişandin. Piştî Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî 19 Gulanê di qaza helîkopterê de mir, biryar hate girtin ku hilbijartin çêbe, gel wê sibe biçe ser sindoqan. Ji bo hilbijartinê di van kêliyên ku ji bo hilbijartinê di çend saet mane, Şarederê Tehranê Elî Riza Zakanî û Emîr Huseyîn Kadîzade Haşimî ku namzet bûn, xwe vekişandin. Piştî vekişandina her du namzetan dê çar namzet bikevin hilbijartinê. Mesûd Pezeşkiyan, Serokê Meclîsê Muhammed Bakir Kalîbaf, Sekreterê Giştî yê Konseya Bilind a Ewlehiyê Neteweyî yê berê Saîd Celîlî û Wezîrê Karê Hundir ê berê Mustafa Pûrmuhammedî namzet in. Melê guhdarên hêja matin dawiyê bultena xwe bi xatirê we dem baş.